Temaşevanên hêja niha gelên kantona Cizîrê li çerxereya Panorama ya bajarê Hesekê kom bûne ji bonakê pêşwazîkirina kesên ku ji Şêmexsûd û Eşrefiyê êdî tên wan pêşwazî bikin bi hemêzeke germ. Ji bonakê em peyamên wa binin bê çi dibêjin ji bonakê vî şerî him derketina xelkên taxê him jî agirbesta ku hatiye ragihandin ji şevê din de. Em ê niha berê xwe bidin nûçeganê xwe Silêman Tewîl li gel me hazir e. Silêman dema te xweş be. Peyama xelkê çi ye, çi dibêjin ji bona kê vî şerî her wiha agirbesta ku hatiye ragihandin ew weke gel çi dibêjin ji bo derxistina şêniyên resen yên ji her du taxan? Dem baş Aras. Bi slogana Bijî Berxwedana Şêx Mexsûd xelkên Hesekê, şêniyên Hesekê bi hemû pêkhatiyê xwe ana çerxereya panoramayê bi hezara xelk li vê derê kom bûne. Bi rastî jî kerwanên ku birîndar û xelkên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê anha gihan bajarê Hesekê hîna hinek erebê tên. Bi rastî jî birîndar jî dibin xestên bajêr yê bajarê Hesekê ji bo tedawî miletên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî pêşwaziyek ji wan re tê kirin. Pêşwaziya qehremana ji ber ku 5 roja li hemberî du dewletên faşîst êrîşî Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hovane êrîş dikirin. Li vê derê jî pêşwaziya qehremana dikin. Li vê derê jî bi tilîna, bi lêrîna xelkên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê tê pêşwazîkirin. Ji xwe bi kerwana gotê jî ev erebe jî ji wir tê. Ji xwe kerwana gotê jî xelkên Cezîrê ê ku do çûbûn Dêr Hefrê ji bo derbasî Eşrefiyê û Şêx Mexsûd bibê ew jî bi wan re dizîvirin û bi kerwanê re vedigerin. Bi rastî jî li vê derê em kanibên dîmenekî bi heybet li vê derê tê dîtin ji ber ku xelk hemû li vê derê kom bûyî dibêjin bijî berxwedana Şêx Mexsûd. Şêx Mexsûd berxwedaniye kir cîhanê hemiye nikanîbû ev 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 hovîtî bisekinanda lê gelên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê kanîbû li ber vê hovetiyê bisekiniya û ew heyavetiya wan bişkenandane. Bi rastî jî hûn slogana dibîzin xelkên Hesekê çi dibêjin, moralê wan çilo bilind e. Em dixwazin peyamê wan bigirin. Hûn ji bo berxwedana Şêx Mexsûdê hûn çi dibêjin? Em dibêjin em ê bi ser kevin û em ê Em ê bi ser kevin û Erdogan û şerê û çetê şerê em ê bi ser kevin û 4000 hücumî Şêx Mexsûd kir bi qabilê 400 însana Xwedê jê nerazî bi Xwedê jê nerazî bi em ê bi ser kevin em ê bi ser kevin em ê ser kevin bijî bijî Qesedê. Belê Aras ev jî peyama xelkên vê derê gol vê derê disekine. Ji xwe şêniyê Efrînê yê gol vê derê li Hesekê dimîne ew jî hemû vê derê kom bûne. Bi rastî jî kes nikane îrada vî gelî bişkînin. Kes nikane îrada gelekî got hezara sala qetil'am ser tê kirin. Ev jî ne qetil'ama dawiyê ye. Xelkê ber xwe bidin. Li vê derê peyam tê dayîn. Hezara xelk li vê derê kom bûne û dibêjin Ew nikanin îrada me bişkîn. Ji xwe xwesteka wan bi ku îrada gel bişkîne. Êrîşê ku li ser Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dikirin, armanca wê jê îrada gel bişkînin. Ev jî peyamê xelkên Hesekê li vê derê ne. Belê Aras. Eger derfet hebe bêtir em dixwazin peyama ji wê de bigirin. Bi taybet kesên ciwan ku berê xwe danin wir, zarok em dibînin, mêr em dibînin, her kesî Berê xwe dayê wir bêtir em dixwazin peyama ji xelkê bibihîsin. Bê çi dibêjin? Em ê hinek em ê hinek peyamê dibigirin. Yadê hûn çi dibêjin ji bo berxwedana şêx? Yadê hûn kanibin baxivin. Ka em ê hinek peyamê dibigirin ji bo Şêx Mexsûd û Eşrefiyê. Hûn çi dibêjin? Peyama we çi ye? Xwe em vî şerê ser Şêx Mexsûd her du taxê Eşrefiyê û Şêx Mexsûd em şermezar dikin. Em dibêjin îro koma çeta li hember her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê kom bûn. Gedi dewletê bi hêza pir mezin li hember 300 kesî şer kirin. Em dibêjin em neketin û em sislam nebûne. Em dibêjin em serketin bi berxwedana berxwedaniya hevalê me esayîşa berxwedaniya miletê Şêx Şêx Mexsûd bijî berxwedana a Şêx Mexsûd. Serkeftin. Belê Aras, em ê hinek peymanê te jî bigirin. Hûn çi dibêjin ji bo berxwedaniya Şêx Meqsûd? Bi Xwedê ji serî de em berxwedaniya Asayîşê em pîroz û mubarek dikin ji ber ku kes nikane li hember wan biskine. Hîro di du hareta de du dewlet bi tang û tifingin de herî giran bi ser du hareta de tên. Bila dinya alem giş ber xwe ve feyke. Bila mafê mirov esasê xwe bigirin. Ji ber ku dinya alem gî sêr dike û çavê xwe girtiye. Ev şera înşallah di dewleta Tirkiyê keve jî û di hundirê Amerîka keve jî her dereke hilweşe. Ji ber ku însanetin cem wan tune ye. Her kesî çavê xwe li ser vî tiştî girtin. Çima cara di dinyaya alemê tev de de di du hareta de bi tang û tifikin herî giran bi ser ve were û dinyaya alemê gijî çavê xwe girtiye. Lê bila baş dizanibin em wek gelê Kurd em ti carî îrada me naşkê û carek din jî ez dibêm ev şera di Amerîka keve jî e di Tirkiyê keve jî Tirkiye jî hilweşe. Em gî zanin Tirkiye ji tirsa xwe re peyet xanî hatin bi Bi Ateşê re harikin. Ji hemû Ateşê bê namîs e. Kesî duşminî newere di axa xwe ke heye. Ma Şêx Meqsûd Eşrefê ne parçak ji Sûriyê ye. Bê namîs e dewleta Tirkiyê. Bê namîs e cibata Ateşê tev da. Ji ber ku care kesî duşminî newere bi dijmin re harike dewleta xwe dagir bike. Jê şînda me re bibê çi têrê nakî. Spas. Em ê hinek peyamê jî bigirin Aras ka dayik li vê derê hûn jî ji xwe ji Efrînê ne hûn. Em nake xelkê Cizîrê ne. Hûn çi dibêjin ji bo berxwedana Şêx Meqsûd û Eşref? Em kê Şêx Meqsûd çi bikin? Şêx Meqsûd çi? Alemê em firotin, dinyayê em firotin, dewleta em firotin, dijmina em xwarin. Ev e ji re nemîne, ji merî xweyîn re nemîne, nemîne, em ne leqlikê firotin. Ji Efrîn de me difiroşin. Ji Şaba de me difiroşin. Dewlet kurî ne. Îslama te li kima? Zimanê Ereba geh heye, zimanê Kurda qet e. Qet e berxê qurbanê der. Berek zorê der e. Berek zorê der. Em nikan derkin. Dewlet derxwîne. Belê Araş, ev jî peyamên gelên Efrînê û gelên Hesekê yê ku li vê derê dimînin. Bi rastî jî bi hezaran min got li vê derê kom bûne, pêşwaziya wa qehremana dikin. Giş ban dikin bêj berxwedana Şêx Meqsûd. Yanî dîmenên bi heybet in bi rastî jî. Ew kesên ku tên jî bi qehremantî tê pêşwazîkirin. Ji ber ku pênc roja kanîbûn ber xwe bidana. 112 tank, 43,000 çeteyên DAIŞ'ê û hemû terorîstê dinyayê êrîşî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikir. Îro jî ev qehremana kanîbûn ber xwe bidana û dîrokeke nû hate nivîsandin. Belê Aras. Belê Silêman gelekî spas ji bona kê te gote peyamên wan ji televîzyona me re ragihand. Em spasiya te dikin tu bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê tevlî me bû. Gelek spas.